وەکە ئەم هەموو زانن دەولەتا ترک ئەv bi salan e êrişên xwe bi ser herêmên Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê tucarî nesekinandî. Lê ema salên dawî de bi rastî asta êrişên dewleta Tirk bi ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê hîn bilindtir û zêdetir bûye. Rojên dawî de ev çend rojê derbas bûyî de dewleta Tirk ji Dêrikê bigire heta Afrînê hemû bajar û herêmên Kurda dane ber topbaranê de. Em weke jinên Rojava em van êrîşan şermezar dikin. Ev êrîşan nabin sedema ku aşîtiyê bixware bînê, ew tenê aloziyê Kurd dike û kîna gel li hemberî dijmin zêde dike û nagêjîne asta ku em çareseriyekî ji bo pirskirêka gelê Kurd û dewletên derdorê ve bi hev re bikaribin pêk bînin. Lewma encamê vê êrîşan bi rastî belkî li hemû gelên Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê bandor dike, lê ema piranî bi ser jinan û zarokan de em encamê dibînin. Bi dehan zarok hatine şehîdxistin û birîndarin îro. Em dibêjin dewleta Tirk eger ciddî bê û bixwazibe bi rastî pêvajoyekê aşîtiyê dest pê bike, divê van êrîşa xwe bisekînîne û bi rêber apora bigêje masa aşîtiyê û lihevkirinê. Em piştgiriya xwe ji bo hemû jin, zarok û mêrên ku yek di çeperên şer da li hemberî dewleta Tirk li hemberî van êrîşanan berxwe didin, gelê me yî berxwedêr ê ku li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûriyê hîna li berxwe dide, em piştgiriya xwe ji bo wan didin nîşan û em dibêjin em ê her carî li pişt Rojava bin, li pişt herêmên xwe bin, li pişt doza gelê Kurd bin û li pişt serokê xwe rêber Abdullah Öcalan bin. Bijî serok Apo, bijî Rojava, bijî jinên Kurd.